Belê, min ji we re got tişt gelek digihên me. Mala we ava temaşevanên hêja. Hûn hem zanyariyan digihînin me hem jî vîdeoyan digihînin me. Vîdeoyek ji tebqê gihîşt a niha gihîşt. Mecal nebû em bişînin încesê. Ez dixwazim bi vî awahî nîşan bidim. Di vîdeo ne temaşe bikin. Ev kamera baş. Binêrin ev kamera. Ev koçberên Efrînê yên ku li Şehba bûn gihîştine Tebqa, bajarê Tebqayê temaşevanê nêja. Vîdeoyeke din heye, ez ê vê vîdeoyê jî nîşanî we bidim. Ev jî vîdeoya din e. Ev xelkê Tebqa ye, pêşwaziya Kurdên ku li Şehba asê mabûn dike. Di vîdeo ne gihîştin we me min hez kir hûn wan her du vîdeoyan bibînin. Tamam? Baş. Endamekî Encûmena Eşîrên Kurd ên Efrînê li herêma Şehba dibêje, bi hezaran xelkê Efrînê li derve li derve mane, bê cî mane, bê xwarin mane. Şîr xwarin, vexwarin bi dest zarokan nakeve. Doktor tune ne, derman tune ne. Kesên ku nexweş bin nizan berê xwe bidin ku derê. Şehba niha di bin destê çekdarên Heyet Tehrîr Şam de ye. Her wiha bang li rêkxistinan dike ku alîkariya xelkê bikin li herêma Şehba. Dibêje, ti rêkxistinek li wê derê tune ye ku alîkariya Kurdên Efrînê bike. السلام عليكم مرحبا يا شباب ساعة الله خوش بنوفي مجلس عشائر كرد عفرين دين دكن نهو ملاتي ما فاد قاريتي عفرين تشكي المعبر زحمة چێدبێ و قچکێ چوچک هەنە و نان گەرەکی گەندیۆنە و باتۆنە گەرەکن و ئۆف گەرەکن لان و چیشکی زەحمێ چێبیە و ملات هەیە بيش سبيد ورين اشتد مع برضو طبعا تسهيلات الحمد لله هانا كون الملات بقارت بسهولة بس مشكلة انه ملات كاسي خدمات ملات جيت هنا نهو نون گەرەکە شیر گەرەکە باتۆنە گەرەکن ئەم کۆنە بن دەنگی خۆ بە منظمة إنساني كينن كون بن وارند دو منطقة دو البار معبر خدمات بۆ ملەتی کن و یۆردمی گەندیۆ بکن و ساتەوە خۆش. بس مشکلۆک ما تانێ هەیە ئەنو چیشکی مۆکینە کێمن ئەم دخۆزن مۆکینە هەبن ملات هەیە لەو دارێ المنطقة حرزەی منطقة فێفینە فێ مۆکینەیە ئەم کۆنە بن مۆکینە نۆژگەندی ڕە بە ئەمنینن بحيث انه چه انه کۆنە بن پێ وارن. Endamê Rêveberiya Operasyona Leşkerî li Helebê Nûredîn Baba ji Rûdawê re dibêje wan hemû taxên bajarê Helebê kontrol kirine. Her wiha got, ew ji xelkê taxên Kurdan, Eşrefiyê û Şêx Meqsûd jî dixwazin ku di malên xwe de bimînin, ji mal dernekevin û qedexeya derketina derve heye. وتعالى يعني تمت السيطرة على Niha bi saya Xwedê hemû taxên bajarê Helebê hatin kontrolkirin. Weke me ji odaya operasyonan bihîstiye, niha danûstandin bi çekdarên PKK'ê re çêdibe da ku bi selametî ji taxên Eşrefiye û Şêx Meqsûd vekişin. Hemû parêzgeha Helebê niha hate rizgarkirin. Niha partiya PKK'ê hewl dide gotinên nerast belav bike di nava xelkên me yên Kurd de ku ew dê rastî binpêkirinan werin û wê ziyanê bibînin ji aliyê rêveberiya operasyonên leşkerî ve û bi wê yekê ew dixwaze tawana koçberkirina bi zorê encam bide li dijî xelkê me yên Kurdên sivîl da ku bazirganiyê bi doza wan bike di heman demê de da ku derfetekê bibîne û endamên xwe bi navê sivîlan biparêze. Ji ber vê yekê em nameyekê bi rêya kanala we arasteyî xelkê xwe yê Kurd dikin li her du taxên Eşrefiyê û Şêx Meqsûd ku ew xelkê me ne û em gelek kêfxweş in ji ber ku em vegeriyan ji wan re û ew vegeriyan ji me re.